Gelek yanî li carê sala çûyê me gelek yanî tirs dibînan. Hebûna van fîstîvala bi şêweyek berdewam ku her sal tête kirin, girîngiyeke gelek a mezin a heye hem bo layê qutabiya hem bo layê hewlatiyan jî. Em qutabî em wekî karekî praktîkî dikin, em pitir fêr dibîne vî şûlê me yê tibbiyê bi şêweyekî yanî ku em destê xwe bikin. Her wisa bi hewlatiyê gelek tiştekî yanî giring e yê xerîb e. Ew jî tên mesela fehsê xwe dikin rûtîn yanî ew kontrola xwe rûtînî dikin bi şêweyekê simple e bes ba yanî xelk ez bijim gelek îstîfade jê dikin. Ev fîstevala em her sal dikin salê carekê û niyeta me ew e em saeta xelkê bikin û hindî ji me tê jî em harîkariya xelkê dikin. Dê devî dê vekê. Dê zehkê heke tiştek devî de hebîtin dê ji lê bigihîn 600 û dê ji milet xwe dideyê. Yek ji pişkên giring di nava saxlemiya saxlemiya giştî de ew e ku xweparastin hebêtin ji her nexweşekê. Yek ji pişkên din giringtir di nava xweparastina saxlemiyê de ew e ku pêzanînê saxlemiyê bi rêya hişyarî û rewşenbîriya saxlemiyê bo xelkekê bihête pêşkêşkirin. Ev e yekê ji wan çalakiyê ku min bawer e dê şêten hindek pêzana li dor hemî beşên yên saxlemiyê gihînte xelkekê eger xelk da pişikdar bibêtin. من ژ وەکو مامۆستایەک بەشدارم کردووە لەم فیستیڤاڵە، ئیشی من ئەوە بوو کە لێرە وێنەی فەیس لەسەر دەموچاویان بکەم و تاکو تەڵەبەکان زیاتر دڵخۆش بن و گەرموگوڕی لەم فیستیڤاڵە پێوە دیار بێ. ئەوە یەکەم فیستیڤاڵە فیستیڤاڵی ساڵانەی قوتابخانەکەمانە کە کردمانەوە. فیستیڤاڵەکەمان لە چەند بەشێک پێکهات بوو، یەک لەو بەشانە بەشی فۆلکلۆری بوو کە زۆر گرنگیەکی زۆر بە فۆلکلۆریەکە درابوو، هەم تەنە هەم لە لایەنی کوردیەوە هەم لە لایەنی عەرەبیەوە. Me diviya me ji mêj ve vekir bala kiriye bes heta vê gavê çi harîkarî nebû yanî kes nebû xwe kete xwedan em pêşengeha li vêrê vekin. Çi cihekî berfireh nebû heke da hêjta pirtûka înî û hêjta xelk jî da pişikdarî ket hêjta mektebê dî û ji Dihokê û ji Erbîlê jî da. Îca daxwaza me ji wan e ew cihekî berfireh bibînin rojêka ku her sal ku em pêşengehekê bo xelkê Akirê vekin. Rastî ev partûkxane ya pêtivî ye bo xelkê Akrê çunkî çi partûkxanên yê hikûmî li Akrê nîne ku gencê me rojane seredana vê partûkxaneyê biketin. Lewma hebû kertê taybetîş ku ev cure partûkxane bêne vekirin dê bîte handane ku xelkê me pitir partûka bixwînî. Yekser bojê de xwe nivîsî.